Pirsa me ya îro ev e, çima Kurdekî nabe waliyê Kerkûkê? Yan jî çima Kurd nabin yek û waliyekî Kurd ji bo Kerkûkê hilnabijêrin? Em dizanin ji sala 2017 ve ev derfet tune bû. Çi bû bu 2017 de? Hêzên Heştî Şabî û hêzên navendî yên Iraqê êrişê Kerkûkê kiribûn û Kerkûk girtibûn bin destê xwe. Ev nêzî 7 salan e di destê wan de ye. Di nav 7 salan de Kurdan li wir gelek zirar dît. Belê heta anha derfetê Kurdan tune bû waliyekî hilbijêrin. Lê ev 7 mehe çima hilnabijêrin? Çi bû ev 7 mehe? Hilbijartin çêbû 7 meh berê 18 berfanbara 2023 de yeneke bi 5 kursiyan bû yekemîn. PDK bi 2 kursiyan bû duyemîn. Ereban 5, Türkmenan 2 û kotekî jî ji bo Xristiyanan hatibû veqetandin. Yani ji 15 kursiyên Kerkûkê 7 kursî di destê Kurdan de ne. Lê Kurd nabin yek û waliyekî hilnabijêrin. Ji bo çi? Wezîrê Iraqê Sudanî anha bang li partiyan kir. Got heta 2 hefteyan vê meseleyê çareser bikin. Piştî cejna Qurbanê wê encûmenên parêzgeha Kerkûkê careke din bêne bahev û wê careke din bikin ku waliyekî ji bo Kerkûkê hilbijêrin. Her tişt di destê Kurdan de ye. PDK heta ana hewlda tiştekî derve yenekê çêbike lê bi ser neket. Yenekê ji xwe dijî vê yekê dibêje hewldanên derveyî me nikarin bi ser bikevin wê têk herin. Baş e hewldan çima derve yenekê bêne çêkirin? Ji ber ku yeneke li wê derê bûye yekemîn. û dema yeneke û PDK neyê bahev çi dibe? Walî di destê Ereban de dimîne. Ev 7 mehe hê jî di destê Ereban de ye. û pirsgirêkên Kerkûkê jî xilas nabin. Endama encûmena parêzgeha Kerkûkê Perwîn Fatî ku ji yenekê ye ji bo Rojnewsê wisa gotiye. Ger posta walîtiya Kerkûkê bikeve destê Ereban, ev yek ji bo Kurdan zirar e. Eger di 6 mehên borî de Kurdan postê walîtiyê bi dest bixista, wê gelek pirsgirêk çareser biba, pirsgirêkê ku heta anha rûdane jî wê çê nebana. Bifikirin walî di destê Kurdan de be pirsgirêk çareser dibin, lê Kurd nayên cem hev ku waliyekî Kurd hilbijêrin. Endama encûmena parêzgehê Perwîn Fatî pêşniyazekî din jî kiriye. Gotiye ger partiyên siyasî lehev nekin, bila Serokwezîr Sudanî Wezîrê Dadê wekî parêzgerê Kerkûkê destnîşan bike. Yani Wezîrê Dadê bike waliyê Kerkûkê. Çima?